qehreman, çeleng, bi nirx û bîn, bîna birêz, birêzê qehreman Mamosta Mihemed Emîn Ebas Bavê Mizgîn, endamê Komîta Navendî a Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya, her wiha endamê Rêxistina Domîz li Başûrê Kurdistanê. Bi rastî îro em ser gora wî ne, em bi navê Encûmenê bi xêrhatina hemî mêhvanê xwe dikin, partiyên siyasî Encûmena Niştimanî Kurdî, partiyên bira kesê li vir, pîr û kal, xwişk, yekîtiyên xwendevan û ciwana, tevgerên ciwana, yekîtiyên jinê, Mafê mirova, nûnerên mafê mirova, civaka sivîl, rehspiyê deverê, taybet xelkê gundê Qastefanê ê ku ev qehremanê ha ji vî gundî derket, xwebatek pîroz di ber mafê miletê Kurd de kir li Kurdistana Sûrî. Me bavê Mizgîn nas dikir ji nêzîk di herêma Aliya de. Di gundê Çelexe û dora wê de mil bi mil li li aliyên xebatên Partî Demokratî Kurdistanî Sûrî hingî El Partî bû, karekî pîroz dikir, bê westandin, tevlî gelek astengî jêr dihatine kirin di aliyê rejîmê de, lê tevlî wilo jî ev kes newestaha. Çima newestaha? Ji ber hatibû firşkirin bi rêbazek pîroz, ew bû rêbaza Barzaniyê Nemir. Îro ku em berhemê wê projê ne û wê rêbazê ne. Em jî em zanin hûn gelek westaha ne saet neh deh ve lê bi rastî çiqam westin em mafê qehremana nadine we. Ji ber kesekî weke Ebû Mizgîn, kesekî weke Bavê Elayê ku ev encûmen bi navê wî ya.